Di hevdemê ku artêşa Tirkiye tevgera leşkerî li dergehê Cîlan bînar li ser sînorê Kurdistana Sûriyê beramber serêkaniyê dike, zingilê şer li bajarê Cîlan taqî dike. Ji derine taybet ji arkê re eşkerekirin ku hikûmeta Tirkiye berdewam e di komkirina grûpên çekdar de li ser sînorê wê bi Sûriyê re, bi taybetî beramber deverên Kurdî wekû girêspî û serêkaniyê. Ew yek piştî ku welatê Tirkiye bi horgulî çavdêriya liv û tevgera çekdarên bi ser peyedê ve li Kurdistana Sûriyê kirin. Ji deran eşkere kirin ku artêşa Tirkiye wekû taqîkirinek ji rewşa şer re zingilê şer li bajarê Cîlan ya Tirkî taqî kir û ew yek wekû tekeziyekî tê ji şerê ku hazirî jî re tê kirin li Kurdistana Sûriyê. Ji aliyê xwe ve çekdarên Sûriya Demokratîk ku bihteriya wan ji çekdarên PYD ne, amadekariyên leşkerî li girêspî û bajarê Serêkaniyê bihêz kirine. Di hevdemê bilindkirina sloganên rûbirûbûna Tirkiyê. Di vê derbarê de serokê Encûmena El Sûriyûn El Ehrar Osama El Beşîr li ser tevgera leşkerî ya Tirkî û çekdarên PYD ragihand ku PYD heman ezmûna Efrînê li girêspî û Kobanê û Serêkaniyê û Qamişlo dubare dike û ew nikare beramber Tirkiyê raweste ji ber ku çiya û gelî tune ne wekû ku li Efrînê hebûn û siruşta Efrînê alîkar bû ji rûbirûbûneke leşkerî. Lêbelê herêmên dinyên Kurdî ji aliyê coğrafî ve nikare rûbirûbûnên leşkerî bike. El Beşîr serbar kir ku Tirkiya welatê Amerîka derbas kiriye. Ji ber ku Amerîka dizane Tirkiya nahêle hebûneke çekdarên PYD ku bi ser PKK ve ne li Kurdistana Sûriyê hebe û Amerîka neçare hevpeymana xwe ya nû bi PYD re ku di çarçoveya şerê Daişê de ye qurbana hevpeymana xwe ya kevin bi Tirkiyê re bike. Li gorî El Beşîr sînaryo berçav û eşkere ye. Amerîka piştevaniya PYD nake û PYD neçare banga xwe bigihîne rejîma Esed û Esed jî nikare bi hawara PYD ve here. Osama El Beşîr dibêje rewş li ser PYD tevlîhev bûye û tevgera wê ya siyasî û meydanî şaşitiyên mezin tê de hene. û rewşa ku niha tê re derbas dibe ji fişarên leşkerî tinê encama siyasetên wê yên kevin bûn.